Bi nêzîkbûna 15 Gulanê roja zimanê Kurdî mamosteyên Kobanê dan zanîn ku divê zimanê Kurdî di destûra bingehîn a Sûriyeyê de were naskirin, her weke gotin naskirina ziman û bawerînameyên wê mafekî bingehîn e ku berdewama proseya fêrbûnê misoger bike. Koma gavên xwe destpêkê zimanên kurdî dest pê kirin li vê derkê li Rojavayê Kurdistan. Dibistanên me, xwendekarên me ji refa yek heta qonaxa zanîngeh zimanê kurdî xwendin gihiştin vê astê. Îro wekî xwendekar, wekî mamoste divê em hemî xwedî li zimanê xwe derkevin, zimanê kurdî derkevin. Her em dîrokê vedigerînin di qirkirina welatekî, netewekî de çêdibe, di qirkirina ziman de çêdibe. Em wekî gelê Kurd, wekî xwendekarên Kurd divê em xwedî li zimanê xwe derkevin. Ji ber ziman her tim zimanê Kurdî hemberî asîmîlasyonê hatiye, hemberî bişaftinê hatiye. Gavê ku hîro me li vi derkê dest pê kirî û ew ferasetê hane ku di destê me de heyî niha li vi derkê li Rojavayê Kurdistan divê em hemî Kurd xwendekar xwedî lê derkevin. Em zimanê xwe biparêzin û wek daxwaz bikin ku zimanê Kurdî di nav destûra Sûrî nû de jî cihê xwe bigire. Niha em bêjin piştî şoreşa Rojava em bêjin nozdehê têrmehê de ku dest pê kirinî wê dîke pêvajoyeke nû ji Rojavayê Kurdistanê hat avakirin ji bo der bi taybet ji bo derbarê zimanê Kurdî belê ewqas rejîma Beis qedexe kiribû ser Kurdan heta zarokên Kurdan nikaribû tîpên Kurdî xwendina xwe û nivîsandina xwe bikirina lê piştî nozdehê têrmehê dest şoreşa giştî bû ama di ziman de şoreşa ziman de jî dest pê kir. Ji wê jî xebatekî pir girîng hate meşandin heta gihîştina va astê, astê me zanîngehê me, derçûnê me, xwendekarê me bi zanîngehê derçûne, em bêjin ê me peymangehê wê ne, hezaran xwendekarê me bi ziman de xort bûne, zimannasê me ku li herêmê Rojavayê jî çêbûne, di wê de jî asta ziman pir bilind bûye. Gorî wê jî em bêjin çi perwerdeyê me ku li herêmê Kurdan hene, çi dibistanê me hene, zarokê me dîsa jî bi zimanê xwe yê Kurdî bixwîne û xwendina xwe jî bi zimanê Kurdî berdewam bikin û her ji wê zimanê Kurdî jî were parastin ku heta bigin her zarokê ku ji xwe sîstemê dinyayê de jî gerekê zarok piştî yanî salê yekê de jî zimanê dayikê perwerdeya xwe bibîne. Yanî sîstemekî cîhanî ye gerek zarok ji ser wa esasî jî wê zarokê me Kurd bi zimanê xwe perwerdeya xwe bibîne. Çi alî zana.